Operasyona mirovî ewlehiyê ya ku li Kampa Holê hatiye destpêkirin ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, YPJ, Hêzên Ewlekariya Hundirîn di saetên ber bangê de ji xwe li gorî agahiyên gihiştine ber destê me ku di saetên destpêkê ve mayînek hate dîtin di hundirê kampê de. Niha di derbarê vê operasyonê de û ji bo girtina agahiyên berferehtir mê berê xwe bidin Kampa Holê li wê derê. Nûçegihanê me Silêman Tewîl, Silêman roj baş. Roj baş ji bo te û hemû temaşevana ve. Belê, ji xwe vê sibê operasyonek ji aliyê Qesedê, YPJ û Hêzên Ewlekariya Hundirîn ve hatiye destpêkirin. Em dixwazin hûrguliyên vê operasyonê ji we nas bikin, kerem bik. Belê, îro sibeha berbanga sibeha de operasyonek li Kampa Holê dest pê kir. Ev operasyon ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Ewlekariya Hundirîn Jin, YPC, û piştgirtiya Qesedê li kampê dest pê kir. Armanca vê operasyonê bi rastî jî demên dawiyê gelekî tevgira DAIŞ zêde bûbû. Li kampa Holê jî ji bo parastina xelkên di hundirê kampê de wek hûn dizanin neh û malbatê DAIŞ'ê di kampa Holê de dimînin. Li aliyekî din jî rêxistinên mirovahî û însanî jî di vir de kar dikin. Zêde gef li ser wan dihat xwarin. Ji bo wê jî ev operasyon dest pê kir. Rastî jî şahnên DAIŞ'ê li kampa Holê tim û carê dixwest xwe li vê derê çalak bikin, xwe ji niv de nû bikin, rêxistina xwe di vê derê de xurtir bikin. Lê ji ber ku operasyon tim li vê derê dest pê dikir, armanca wan nedigîha serî. Piştî hilweşandina rejîma Be'es, DAIŞ'ê li aliyê dê li Furatê li wê derê gelekî çalak bûbû, serbest li wê derê digeriya. Lê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê DAIŞ'ê bi sînor bû, nikanê bi her werin. Bi rastî jî şanê wan dixwest karê xerab û teror li vê derê bike lê tim û hazirbûna Qesedê û hêzên ewlekariya hundirîn dibû dîwarek li ber fikra û terora DAIŞ'ê. Li kampa Holê nuha em ê li fîza pêncan e, ev fîz jî ji bo malbatên DAIŞ'ê ne. Operasyon li vê derê dest pê kiriye. Nuha wek te got operasyona bi navê Merovahî û Ewlehiyê lê heta aniha daxuyanî nehatiye dayîn. Gorî ji me re gotin ku saet 9 daxuyaniya Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Qesedeyê were dayîn ji bo behsa ev operasyonê bike, armanca destpêkirina ev operasyonê. Belê jîn berê hûn dibînin jî te behsa mayînekê kir em li vê derê bûn. Gava Hêzên Ewlekariya Hundirîn Paqijî li vê derê li kampê dikir. Bi rastî jî mayînek hazir dîtin. Hazir bû bo teqandinê. Hêzên Ewlekariya Hundirîn mudaxele kir. Ev mayîn sekinandin ji bo neteqe. Ew jî ana hazir e ji bo were rakin û bibin ew veke. Bi rastî jî wek tu dibînî jî wek şûra bi desta hatiye çêk. Çêkirin li vê derê gelek ev ev sîlahê spî jêr dibêjin desta tê çêkirin ew jî li vê derê tê dîtin heta anha jî operasyon berdewam li hundirê kampê hêzên ewlekariya hundirîn hêzê ewlekariya hundirîn jin û YPC û qesedê li vê derê anha operasyonê berdewam dike hundirê kona jî paqij dike. Bi rastî jî şanên DAIŞ'ê wek hûn dizanin ji 2019 de piştî ku Baxoz hat rizgarkirin DAIŞ li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nemabû. Ev malbatê DAIŞ'ê anîn kampa Holê li vê derê xeteriya wan zêde bû. Ji vê derê ji xwe kirin ciyê heşmendiya DAIŞ lê bela bikin. Lê operasyonê ku dihat çêkirin Li vê derê dihat çêkirin ew nedihişt ew armanca DAIŞ'ê bigihê serî. Zêdetir em behs bikin xeteriya ku li vê derê tê çêkirin bi taybet di fîza ku jinên DAIŞ'ê tê de yê zarok in li vê derê. Ew hişmendiya ku di serê wan de tê çandin, ew fikra ku di serê wan de tê çandin, Ew xeter e ji ber ku ev nifşekî nih ji zaroka sibê mezin bibe ew ê xeteriya wan bêtir bi li ser herêmê û li ser cîhanê tevayî. Em kanin bêjin aniha operasyon berdewam e wek hûn hinek dîmen jî dibînin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn û YPC û Qesedê li vê derê aniha operasyona xwe berdewam dike. Saet 9 jî ew ê daxuyaniyek fermî hebe ji bo Vê operasyonê çi agahiyên nuh jî hebin em ê bi we û temaşevana re jî par bikin. Berê cîn. Belê nûçegihanê me Silêman Tewîl gelek spas ji bo xebatên we.